تماشاوانê me qedir bilind ez bi dilekî şa derdikevim pêşberî we Xwedê dilê we şa bike. Bêriya wexta min ji we re du hew şaîrê me yê nav û deng dabû ber hev. Jiyana vana di demekî da derbas bûye. Evana feqiyê Teyran û Melayê Cizîrê bû. Niha jî ez ê ji we re du hew rewşenbîrê me Kurda û rewşenbîrê me yê nav û deng bidin ber hev. Yekî wî Celadet Elî Mîr Bedirxan e êdinê jî erebê şemo ye. Jiyana vana jî di demekî da derbas bûye. Evana weke feqiyê Teyran û Melayê Cizîrê hevdû nedîtibûn li ba hev rûnê niştibûn. Lê haya wana ji hev hebû. Lewra kuwara hewarê di binxetê da derdike dibirin gelek ca. Carna heta Qafqasê dibirin. Rojnamariya teze jî di Qafqasê da derdiket. Dibirin gelek ca. Carna jî heta binê xetê dibirin. Celadet Elî Mîr Bedirxan û erebê şemo her car ji hev re name dişandin. Carekî Celadet Elî Mîr Bedirxan ji bo xelkê xwe ji Mistefa Kemal re namekî şandibû. Celadet Elî Mîr Bedirxan di sala 1893 da hatiye dünyayê, erebê şemo jî di sala 1870 da hatiye dünyayê. Celadet Elî Mîr Bedirxan Kurdê Müslüman bû, erebê şemo jî Kurdê êzdî bû. Di sala 1914 da şerê cîhanê da Celadet Elî Mîr Bedirxan di nava leşkerê Romê da fermandar bû, erebê şemo jî di nava leşkerê Ûris da tercüman bû. Celadet Elî Mîr Bedirxan xebata xwe di binxetê da berdewam kiriye, erebê şemo jî xebata xwe di Qafqasê da berdewam kiriye. Celadet Elî Mîr Bedirxan 15 Gulanê di sala 1932 da kuwara hewarê derxistibû. Beriya me gişka zimanê me yê dewlemend bi tîpên latînî ve pêk anîbû. Ji ber wîya her sal 15 meha Gulanê da cejna zimanê me Kurda ye. Erebê şemo jî beriya me gişka romanivîsê me Kurda ye. Pirtûka wî ye ewil şivanê Kurmanca ye. Celadet Elî Mîr Bedirxan heft zimana dizanibû. Ka ez ê ji we re bixwînim min di vê derê da nivîsiye. Kurdî, Tirkî, Erebkî, Fariskî, Alemankî, Fransîskî, İngilîzkî. Erebê şemo jî 6 zimana dizanibû. Evana Kurdî, Tirkî, Ermenîkî, Ûdîskî, Gurcîkî bi qîzekî Aleman ra zewicî bû, ji ber wîya jî zimanê Alemankî dizanibû. Jiyana van her du rewşenbîrê me gelek zehmetî derbas bûye. Celadet her sê birayê xwe di bajarê Mûniyê da dengasiyê dabûn, tunebûnê dabûn, heta celê li ser xwe firotibûn. Ji ber tunebûnê bîra zeviyê li ser Celadet Mîr Elî Bedirxan da hildişê. Jiyana xwe dest dabû. Erebê şemo jî di zaroktiya xwe da renjberê xelkê bû, gelek derd û kulê xelkê kişandibû. 17 sal zêdetir di girtîgeha Sibîryayê da mabû. Sir û seqema Sibîryayê da dibirin deriya Hesin da didane xebatê. Êvara bi zikê birçî serê xwe dida ser Belîfê. Xebata vana ji bo xelkê me bû. Em dengdarê van her du rewşenbîrê me nin. Em binê heqê vana jî dernayênê. Em keda vana ra jî minnetdarin. Bernama me îro dawî bû. Der heqa pirtûka min a maçkar da gelek şîrove û rexne heye. Piştî vî bernamê ez ê ji we re qala pirtûka xwe ne maçkar bikim, hefta pêşiya me êvara şemiyê di saet 10 da ji kerema xwe re li hêviya min bisekinin. Hûn bimînin xweşiyê da.